Denge gel, denge Kurdistan'ı. Jiravedan o çana radyo denge gelden başkodarin hece iri 12 hemşdari 2024 seyşemli Brükseli saat 10 lamede 12 emen u çendina var oje peşkeş bikendem dam azadiya reber apoye. Tevgera leşkeri yarıçayı Bagok'e devam dike hatıragandı. Kule hereme tevgera leşkeri ya bejav havayı berdevam dike. Şapkaniye jihereme ragihandı kule leşkerin tekle hereme şivaneke ku sevalen koydu çeyran seft kirine. Leşkerin dagirker işkenceli şivan kirine u gefle kwarine. Demek şunda şivan serbest hatiye berdan. Şapkaniyan her uha ragihandı kule tahiyen khirbe mişka خربه خیلو و مارینه تفگره هلیکوپتر یا زیده هیا تفگره لشکری لقادا کو گورستانا گیرلاین هپگلی هات دیتن دوام دکه والتیا داگیرکریا ترک آمده جی لهن گوند و بجایا پیرانه قد خدانینه لگور و دنابرا هرما گوندین هریدو و پیروژمانه جبو 8 روزان قد خواهد اعلان کرن هات راگان کو قد خواهد 13 مجدار دست ببکه حتی 20 مجدار 2024 دوام بکن Müzisyen Vesker Azadi ji Öcalan re Azadi ji Kurdistan re Müzisyen و aktivist naskeri Konstantin Vesker ji bu nişandana pişkiriya bu Kurdan re u ve gotuna giringiya azadiya re berapo ya ji bu çareseriya adil ve iştiyane ya pişkireka Kurd bilmenek veşan Vesker erişen rejima Erdoğaniye liser Rojava Bakure Suriye Şengal u Başri Kurdistan'e ve kebin pekina hukkan avne tevi usulce iletişim Ruvani Penasekir Vesker got aşti u adalet civaki mafegeli Kurdistan'e u Rojava'ya ji bu çareseri ki aştiyane u Adilya geli Kurdistan'e de ve Abdullah Öcalan Berdana Brez Abdullah Öcalan şerte bengeniye paşerojeke aştiyane u demokratik yalı Kurdistan'e Türkiye uruşlatan avine. Müzisyen Konstantin Vesker got Rojava mehemuyan alakadar dike. Peyüstiya geli Rojava mehabi pişkiriya meyan avne teviheye. Çavaku mecbu Nelson Mandela kir jibu azadiya Brez Öcalan jili cihane emdest bu kampanya kebike. Konstant Vesker kubistrana khoya sihama on Erop ten askeren netene müzisyene kenavdare bestekar niviskar stranan listikvan niviskar aktivisteke siyasiyeji jibu mafi mirovan aşçı adalet açıvaki bideh salan tekoşin keriye. Demokratischere Zukunft in Kurdistan, in der Türkei und in der gesamten Region. Als bekennender Anarchist Kijare jibu verişe muradi banga piştevaniye kir komeliya jinen azate nuşrate Kurdistan kijar bıdaxuyane ke banklara kişiya Kurdistan u İran kir ku pişkiriye bedem verişe muradi kijare gud beriya ku devleta İran bikhe armanca xoye ji hevdengiyek cihani emre liber bigerin vek hevriyen verişe muradi emete koşna xwe bidominen kijare bıdaxuyane xwe de balkşan ser kriz u qayranen kul İran ru dedin u ha devam kir luşura ku deslatariya İran hev de çareseriya pırskiriye kam bide siyaseta peyden kirne dijwartir dike u cezeye nemrovane li ser çalekvanan dispêre kijare herî dawî got ku piştevaniye ji bo werişa muradî pişkiriye hemû pêkhateyên civakan bi teybe jî ji bo jinan e û ha got ji bo vê em bank li çalekvan têkoşer û jinan dikin ku ji bo werişa muradî rabin ser biyan û rê nedin rejima Îranê ku bigihe armanca xwe. Lamede bitevli buna gel civina meclisa şaredariye hatkirin şaredariye amede civina meclisa şaredariye ya asayi ya maha müjdare bitevli buna gel pekani ne civine de hev şaredar sara bucak ahivi utayikina kayyumar şermezar kiri gut kayyuman divan 8 salanda şaredari veyran kirin edi herkes dizane u sistema kayyum
ji bo talan û diziyê em vê qebûl nakin. Hevşeredar Doğan hatûn ji axivî got ku cara ewilê civîneke ji ger revekirî li dar xistin û got tayinkirina qeyûman nîşan dide ku ev desthilatdarî nikare vî welatî birêve bibe. Heke çareseriyeke vê desthilatdariyê hebûya wî pêşkêşî gel bikira. Qeyûm ji têwatiya kurkirina pirsgirêkan, qeyûm têwatiya fîtne, fesadî û nakokiya navbera civakan. Tu mafê wan nîne ku berê gelê vî welatî bidin hev. Welatiyê di civînê de nêrîn û pêşniyarên xwanîn ziman û bertek nîşanî tayinkirina qeyûman dan. Dadgeha hesabkir a Cemeveriye Sayıştay rapora xwe derbarê sala 2023 de eşkere kir. Rapor dizî û talana qeyûmên dagirker radî xeber çavan. Di raporê de li şaredariya bajarê mezîna Amedê ku 2023 de dibin dagirkeriya qeyûma AKP MHP de bû gelek bêhukukî û binpêkiran qanûnî hatine tespît kirin. Hîn bêusuliyên qeyûmê dest Dilata AKP MHP'ye Amedê bi vî rengîne. Li gorî raporê him biryarên ku jariyê qeyûm ve hatine girtin li gorî qanûnan nehatine girtin. Di xebatên temînkirina park û baxçeyan de bêusulî hatine kirin. Di girtina karkeran de bêusulî hatine kirin. Di dayîna plaqe û xetên ji bo taksî, minibüs û otobîsan ji bo demeke nediyar an jî ji 10 salan zêdetir li dijî qanûnan e. Di bikaranina mal û milkê şaredariyê de jî pirsgirêkên girîng hatine dîtin. Di raporê de derket holê ku 271 jê milkê şaredariyê berova jî qanûnê hatine dayîn. Hêzên operasyona ewlehiya domdar gelek bombe dîtin. Operasyona ewlehiya domdar ku jarî hêzên ewlekariya hundirûn hêzên Sûriye Demokratîk û Yekîtiya Parastina Jin ve şişê mijdarê ji bo belgekirina kampa holê û derdora wî hatibû destpêkirin di roja xwe ya heftemîn de berdewam dike. Yê ku operasyonê dişopîne ragihand ku îro di çarçovê lêgerîna beşa pêncemîna kampê de hêzên operasyona ewlehiya domdar gelek bombeyên destan û hin sembolên çeteyên Daişî jî dîtine. Binavê veguherînê welatên xizan kirine sergo. Li cîhanê her sal herîkêm 92 milyon ton kinç dibin navê jinû ve bikaranînê de ji welatên xizan re tê nîşandin û nêzî nîvê wan kincan li nava xwezayê weke sergoyek têne hiştin. Di vê mijarê de sektora modayê gelek û çavkaniyên cîhanê gelek zêde têne bikaranîn. Bi taybetî hevparên petrolê çavkaniyên cîhanê tune dike. Demek hat ku li dijî hevpara mezin ya BP kampanya şopa li lingê karbonê hatiye destpêkirin. Ev kampanya hîna jî dewam dike. Lê moda jî zêde dibe û zêde qumaş tê bikaranîn. Her berheman nû jî zêde têne firotin. Firotuna zêde jî qazanceke zêde ye. Li gorî daneyên sektora modayê li tevaya cîhanê her sal zêdeyî 100 milyar kinç têne çêkirin. Beşeke girîng ji van cilan yanî ji 165 dige mirova yên dinyan têne şewitandin yan jî tên avêtin. Balkêşek û li cîhanê krîzeke tekstîlê jî heye. Lê ev krîz bi destê hevparên mezin çêdibe. Îro dibin navê veguherînê de pêvajiyeke dane destpêkirin. Hevparên mezin û şaredariyan li gel cîhan sandûq û qutiyên mezin danîne û kincan berhev dikin. Ji kincên têne berhevkirin tenê ji 10 yan jî 15 têne bikaranîn yên din jî dişînin welatên Asya û Afrikayê. Mixabin Afrika û Asya bûne sergoyê dewlemendên cîhanê. Her sal 2 milyon kinç têne avêtin. Tenê li Amerîka 450,000 ton kinç diçine welatên Afrika û Asya. Li Kenyayê tenê sala 2019 185,000 ton kincê destê duyemîn hatiye wergirtin û ji 155 hatta 75,000 ton ajivan kincan bûn sergo. Li Şîlî her sal 9,000 ton kinç têne avêtin. Li tevaya cîhanê her sal 92 milyon ton kinç ji welatên xizan re weke sergo têne şandin. Her sal jî ev hejmar zêde dibe û têne avêtin. Ev kincên têne avêtin dirzin û hawayê qirêj dike û tendirustiya mirovan xira dike.
مقاومه اسلامی ایریش بارگاه اسرائیل کر کما مقاومه اسلامی عراق راگهاند که هزیرواند چارچوب پشگیریا بگل فیلیستین و لبنان ده و سبه جاری کدم بریا بالا فرق به مروف ایریش بارگاه کلشکریه لباشور اسرائیل کر دا خویانه داد دیار کرن ایریش آوان گهشتی آرمان جاخوه لید دربار زیانان ده آگاهی نهاتن استاندن. بله گودن جمعن وچین ساعت ده پیشکش کرن آنا خاطر ودن باشه.